Ji navenda nûçeyan ya Dengê Zelal bi silav û rêzê xebatkaran roj baş guhdarên hêja demijimêr 12 ye bultena nûçeyan tê pêşkêşkirin bi dengê min Ekrem Talo di destpêkê de ser nûçe. Encumena Niştimanî ya Kurd li Sûriyeyê daxwaz ji Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî kir ku YPK'ê razî bike. Şervanên Kurd li bereyên Rojava û Başûr û Rojhelatê bajarê Kobanê hinek xalên girîng ji destê DAIŞ'ê derxistin. Hevserokê HDP'ê Salahedîn Demirtaş ragihand eger ku lihevkirin di navbera şanda Îmralî û Tirkiyê çêbibe herî dereng ew ê Partiya Karkerên Kurdistanê çekên xwe deyne. Belê niha jî berfireh ye. Roj baş. Encumena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê bang li Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî kir û hêzên navdewletî ku Yekîneyên Parastina Gel YPG'ê razî bikin ji bo ku hêzên wan derbasî bajarê Kobanê bibin. Piştî ku YPG'ê ragihand ew nahêlin tu hêzeke çekdarî di bin navê ENKS'ê de derbasî Kobanê bibe, ENKS'ê ji bo ku bersiva YPG'ê bide doh civiya. Di civîna ENKS'ê de li navçeya Pirsûsê ya Ruhayê hat lidarxistin. Bang li Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî, hêzên navdewletî, partiyên Kurdistanî û TEV-DEM'ê hate kirin ku YPK'ê razî bikin da ku hêzên Pêşmerge yên Rojavayê Kurdistanê derbasî Kobanê bibin. Di banganameya ENKS'ê de hatiye gotin ku ENKS'ê biryar daye hêzeke leşkerî ava bike û niha jî komeke xurtên wan xwe hazir kirine ku derbasî bajarê Kobanê bibin û li dijî DAIŞ'ê şer bikin. Doh jî şandeke ENKS'ê çûbû bajarê Kobanê û li ser rewşa çawaniya hêzên xwe ji bo Kobanê bi fermandariya YPG'ê û PYD'ê re civiyabû, lê YPG'ê jî ji şanda ENKS'ê re gotibû, Em qebûl nakin tu hêzeke ENKS'ê derbasî bajarê Kobanê bibe, eger dixwazin derbas bin Bela tevlî refên YPK'ê bibin. Şervanên Kurd li bereyên Rojava û Başûr û Rojhelatê Kobanê li dijî çekdarên DAIŞ'ê çalakiyên bi bandor li dar xistin. Di encama wê çalakiyê de gelek binke û nuqteyên ku berê ketibûn destê DAIŞ'ê hatin vegeradin. Li gorî hin jêderan taxa Kaniya Kurdan û kolana şaredariyê li rojhelatî bajarê Kobanê şer û pevçûn ji doh ji saetê nîvro ve heta niha didomin, di encama wê pevçûnê de herî kêm 10 çekdarên DAIŞ'ê hatine kuştin. Li heman deverê şervanên din şervanên Kurd ên ku nuqteyên ku ketibûn destê DAIŞ'ê de vegerandin, hejmara kuştî û birîndaran nehatiye zanîn. Li gorî jêderê şevê din şervanên Kurd Li başûrê Kobanê li dijî çekdarên DAIŞ'ê rêsteyeke çalakî li dar xistin, di encama wê rêsteçalakiyê de hin nuqte ji destê DAIŞ'ê hatine derxistin û ketin destê şervanên Kurd. Amaje bi wê yekê jî kir ku di derbarê hejmara kuştî û birîndarên çekdarên DAIŞ'ê de tu agahî nehatine bidestxistin, lê vê eniyê şer û pevçûn jî heta nuha berdewam e. Fermandariya Navendî ya Artêşa Amerîkayê CENTCOMê ragihand ku balafirên şer di nav sê rojan de 36 êrîş li dijî çekdarên DAIŞ'ê û rêxistina Xoresanê li Sûriyê li dar xistine. CENTCOMê di daxuyaniyekê de eşkere kir ku di heyama sê rojên borî de balafirên şer li Sûriyeyê 35 caran li çekdarên DAIŞ'ê jî carekê jî li çekdarên Xorasanê dane. Li gorî daxuyaniyê balafirên şer ê ji cureyê 17 caran li nav û derê Kobanê li DAIŞ'ê dane û zirarên mezin gihandine wê rêxistinê. Di daxuyaniyê de hatiye gotin ku li Kobanê 10 çeper, 10 yekîne, avahî, du otombîl û motosiklêtek ê DAIŞ'ê hatine jinavbirin. Li gorî agahiyan ku ji di ajansa nûçeyên a Hawarê de hatiye belavkirin, endamên Cebhet El-Nusra li herêma derdora Idlibê bi tamamî xistiye bin destê xwe û serê du welatiyan ji malbata El-Cisrî. yê bi navê Ebdulrezaq El-Cisrî û Seyîd Ebdulcisrî yên li gundê Selwa yê başûrê Idlibê dikeve jê kirin. Heman çavkaniyê ragihandin ku çeteyên Cebhet El-Nusra çend rojên berê li her du ciwan bi armanca pêwistiyên xwe yên jiyanî bînin çûbûn bajarê Sermedê yê Idlibê girtin. Heman çavkaniyê diyar kir ku piştî girtina wan bi çend rojan Dadgeha Şer a Cebhet El-Nusra ku bi alîkariya YPG'ê re û bazirganiya çekan tawanbar dikirin û biryara serjêkirina derheqê wan de girt, çeteyên Cebhet El-Nusra piştî serjêkirina her du welatiyên Ereb cenazeyên wan avêtine nêzîkî gundê Selwa, gundiyan cenazeyên her du welatiyan di nava darên zeytûnan de dîtine û malbatên wan agahdar kirin. Malbatan cenazeyên ciwanên xwe ku temenê wan derdora 30 salî bû li goristana gund spartin axê. Hevserokê HDP'ê Salaheddîn Demirtaş di hevdîtinekê de di televizyona Med nûçe de pirsên li ser mijara projeya çareseriyê bersivand û ragihand ku eger lihevkirin di navbera şanda hikûmeta Tirkiyê û Serokê Partiya Karkerê Kurdistanê Berêz Abdullah Ocalan de çêbibe, pkk dê herî dereng di Adar û Nîsana 2015 de çekên xwe dane û Partiya Karkerê Kurdistanê jî bi xwe ev yek qebûl kiriye. Demirtaş bal kişand ser ku hikûmeta Tirkiyê dixwaze pkk çekan deyne û got, Bi bendewariyeke siruştî ye, lê girîng e ew e ku dê bi çiriyê bigihên qonaxa danîna çekan. Hevserokê HDP'ê diyar kir ku Berêz Ocalan ji hikûmetê re gotibû bila ew bi nexşeya rêya xwe werin û ew ê jî li Îmraliyê li ger şêwermend, sekreyetet û hevalên xwe û nexşeya wê riyê gotûbêj bikin heta ku bigihêjin rêkkeftinekê. Demirtaş diyar kir ku eger rêkkeftin çêbibe ew ê Berêz Ocalan di Adara û Nîsana 2015 de banga kongreyê bike û ji Partiya Karkerên Kurdistanê bixwaze ku çekan deyne, Demirtaş anî ziman ku Qendîl amade ye piştevaniya vê nexşeya riya a Ocalan bike. Cara yekemîn e di dîrokê de ku zilamê herî dirêj û zilamê herî kin li cîhanê li Londonê li paytexta Brîtanya gihiştin hev û ji bo bîranînê wêneyên xwe bi hev re girtin. Bi helkiftina ahenga dehemîn ya roja Guinnessê ya hejmara pîvanî li cîhanê her yek ji zilamê herî dirêj li cîhanê Sultan Kosîn û zilamê herî kin li cîhanê Chandra Bahadur Dangi li Londonê amade bûn û wêneyek ji bo dîrokê bi hev re kişandin. Sultan Kusîn 31 salî ye, dirêjiya wî du mitir û 47 santîmetre û cotkar e û ji xelkên Bakurê Kurdistanê ye. Chandra Dangi jî ew jî 74 salî ye û dirêjiya wî 55 santîmetre û şivan û gavanî kiriye û ji xelkên welatê Nîpalê ye. Belê guhdarên hêja nûçeyên me yên siyasî bi dawî bûn lê bultena me berdewam dike. Li navenda Kemal Derwîş li bajarê Amûdê û bi helkeftina 54emîn salvegera komkujiya sînema Amûdê, Yekîtiya Nivîskarên Kurd sê rojan çalakî li dar xistin. Zanyariyên bêhtir di raporta nûçegehanê me Mihemed Xelo de. Min weke tiştek amat bibînim, min got li newala Qilac, li goşeya ber çemê Avkêr dema danê nîvro wê hingê kistine û em ê hev xweş bibînin. Di salvegera 54 a ya şewtandina sînema Amûdê çalakiyên wê jî hat lidarxistin. Li bajarê Amûdê li navenda Kemal Derwîş ya Rewşenbîrî şev bi hêrkên ji xwendina çîroka û helbest û bi şanoyekê bi navê Zarokên Sînemê bi rê ve çû. Û ji aliyê Yekîtiya Nivîskarê Kurd pêk hatibû. Me xwest di bîranîna van zarokên sînema de em helbestina şevêrkna çêkin. Şevêrkek ji helbestê re bû do û îro ji çîrokê re yî û sibe şanokê me li hewşa sînemê biqedimînin. Me dixwest em bîranîna van zaroka bînin di van şevêrka de û em bêjin in û em wan ji bîra nakin. Ev zarokana dîrokek ji dîrokê Amûdê yî, dîrokek bi taybetî hatiye nivîsandin û em dixwazin bi taybetî bêjin in û. Em ke nivîskar dewra me wek dewra ê siyasî ye di vê mujtemeya hanê de em kar dikin bi pînosa xwe. Berî çend rokî me çûn Qamişê ji bo Kobanê ji me çêkir û li Dirbêsiyê jî em bi hêvî ne em ê barî Dirbêsiyê jî li wir in em ê şevêrk kîloyê jî çêkin. Îro çîrokvanê me yê hazir in Ciwanê Ebdal ji Qam ji Dirbêsiyê ye, Mahîn Şêxanî zirfik çêbûn hat, Amir Firso ye û Mihemed Elî Elî û Zagros Esman e. Vana wê çîrokê îro bêjin. Du helbestvan jî ji Amûdê û Qamişê û Hisiça bûn mêvanên me. Şano me biqedimînin ser sînema zarokê sînemayê. Ser tiştê sînema çêbû. Kirine şano û erd. Rêveberiya Navenda Kemal Derwîş ji Radyo Dengê Zelal re wisa got. Ême wek Navenda Kemal Derwîş ev heyî serê du salan me vekirî, me dest pê kirî û bi rastî ti xetê sor bi pêşa kesî tune yîne. Ev navend me vekirî ji bo her kesî, çi kesê tiştek cem wî hebe bixwaze pêşkêşî milet bike û bi taybetî ew kesê veşartî gi hetana navî derneketî û dixwaze tiştê xwe pêşkêşî xelkê bike, em deriyê navendê ji wan re vedikin û çi ji me tê xwestin ji wek navend em ji wan re diqedimînin. Ev çalakî sê roja berdewam kirin. Rojek helbestî û rojekê bi xwendina çîroka û roja dawî bi şanûekê bi navê Zarokên Sînema Amûdê bi dawî bû. Ji bo Radyo Dengê Zelal, Mihemed Xelo, bajarê Amûdê. Li seranserî Rojavayê Kurdistanê hilberîn li ser çandiniyê ye. Ne tenê çandinî gelek jêderên aborî jî hene lê jêderê herî sereke di nav kurdên Rojava de çandinî ye. Bi hatina zivistanê cotkarên kurd xwe amade dikin ku erdên xwe biçînin. Lê li gor tê xuyakirin ku ev cotkar rastî gelek astengiya tên. Ji bo zanyariyên bêhtir nûçegihanê me Hozan Elwelo raportek ji me re li ser rewşa çandinî û cotkaran amade kir, fermo em bi hev re lê guhdar bikin. Di Tekî de çend cêder û bingehînên sereke hene ku samana niştîmanî pêk tînin, mîna çandinî, pêşesazî, bazirganî û geştyarî. Lê li Sûriya bi giştî û li Rojavayê Kurdistan bi taybet piraniya welatiyan karê çandiniyê dikin ku jêdera sereke ya aboriya wan e. Lê di van sê salên dawî de çandinî gelekî paş ketiye û çend berhemên sereke yên çandiniyê mîna pambo ber bi wendabûnê ve diçin. Ew jî ji ber buhabûna pêdiviyên çandiniyê ye. Zîraat di vî welatê Sûrî de. Sûrî beledekî teqrîben ava bûbû li ser nehiya zîraî. Ew xurtirîn mewaridê wê û îqtîsada wê zîraet bû. Û bi taybet Cezîr mewrida zîraeta Sûrî teqrîben serê sedî şêstî heya heftêyî zîraeta yanî întaca Sûrî ji ser Cezîrê bû. Van salê paşîn piştî ku bîr hatin kolan û piştî ku av çêbû fêlen ziraet gelkî pêş jî çû. Îmkaniyat jî hebû, simat jî hebû û pere jî çêbûn û ziraet gelkî pêş diçû giha merhelake fêlen întac gelkî bilind bû. Êk ziraet dikir fêlen yanî wetê wan xweş bû, halê wan baş bû êdî ji xwe Di tiştî difikirîn, karin meşarîa vekin. Hêdî hêdî wed'ê ziraetê kêm bû û ket kêmayê. Çilo ket kêmayê? Mazot nema, simad nema, qirûd neman, îmkanatî neman. Hêdî hêdî ziraet wed'ê wê kêm bû, kêm bû heta anha. Ana gihayî merhelake ziraet derbekê çû. Însanê êk ziraetê bike wenda bû, tişkî wî nema. Û nema anha ana haliyen xelk giş sekinîne, mintîqe giş sekinîye. Kes nikare ne bizir heye, ne mazot heye, ne îmkaniyat heye hela simat xelkê ji bala xwe avêtî. Karibin ji xwe re çend yanî çend dolima biçînin ez yek ji wan kesê kana nikarim dolimekê biçînim. Alemê ji xwe re wilo dimeşandin bi çi halî bû deam hebû hikûmetê alîkarî dikir bizir dida simada germ dida a cemidî dida pere didan îşê xwe dimeşandin mazot arzan bû. Weda dimeşiya min ji xwe pê îdare dikirin nedişeridîn çola nediketin. Ê bi xwedê anha wed'ê ziraeta me li bilexes li vir li Cezîrê gelekî perîşan bûye. Yanî ne deam mayê giş buhayî yê simada tona wê a cemidî bûyî 100,000 û zêdetir. Mazotê em tînin ava fiyûl miyûlê ava mukerrerin nizanim ji kî derê em nizanim mesdera wê çi ye. Em tînin mitora xira dike. Tu bawer bike yanî ferq gelek çêbûyî hûn bawer bikin gelek ferq çêbûyî yanî ana berê bi teslîha mitorekî me vedikir mitorekî 800,000 dixwar pê enî te giş kamil dikir ê ana gelek ferq çêbûyî ana ser 500,000 rê berê bermîla zeyta a. Mitora me dikirî bi heft hezara ê ana bûyî 100,000. Yanî alem gelekî perîşan bûne tu bawer bike ana hûn bawer bikin hinek ji muzaraa heya nuha ne erdê xwe ajotinê ne filahet kirinê ne pere cem alemê heyî ne hikûmetê bizir da. Cotkar û xwediyên erd dibêjin ku berê wan niha lê çandinî ya berhemên taybet bi werzê zivistanê ye mîna genim, ceh, nîsk, nok û kemûnê ye. Lê piraniya cotkaran ji ber gelek kelem û rêgiran nikarin erdê xwe biçînin. Hozan Welo, Radyo Dengê Zelal. Piştî bicihkirina qatayên kehrebê li taxa rojhilatê bajarê Dirbêsiyê û di encama wê de başbûna kehrebê li wê taxê rû da. Li rojhilata ya bajar gelek gazin tên kirin. Xasa ka hera xerbî mezlûmî ji kehrebê, karebe tune yanî çawa ke karebe tune me telîfonê karebê dikin ne li me vedigerîn wek însanî henekê xwe me re bikin û tewqa tewqîtek esasî ji vê harê çêkin çima ev hare karebe tune xas hera xerbî yanî pêşiya me de heye û nêzîka rê heye û cem me tune çima bera tewqîtekê ji vê esasa hera xerbî çêkin yanî hero bê karebe ne. Ji her tiştî mezlûm ev hera xerbî. Ewliya siyar kirin ji ber got saet çar heya 12. Car 11 qut dikin û deh dieşirînin û carna meselen ji ewliya êvar di saet çar de nadin û riya dinê bikun riya meselen ji êvar de nedan riya dinê ji heşt wir didin ya ew do heft qetandin çû deh piştî deh jî hat. Saetekê nema car diqetandin. Kareba wan wa bin ji bo mesela fatura bidin û karebe ji ala esas nîzamî bi. Ji çar heya 12. Ê wadê xwe bi cî nanîn. Ê ême jî karebê nadin me û em wer bê karebe ne bi xwedê û em wer rênin. Ma ka em ê ça em ê bi ku diherin? He? Ne cî heye û ne war heye em berê xwe pê ve ku em derkevin. Em hema bûne hêsîr û di vir de. Welleh. Ne kîjan tê em ji kêr dibêjin valay em ji kêr dibêjin kes me napirs û giş valay. Amper danîn û karebê nadin em bê karebe in. Her ro kereyek na ame quti her ro kereyek na quti bi derbeke tewsê çar riya ewil bi carkê nedan me. Fatora 2500 î wê ji me bistîne ka karebê wan he? Em ê ja kareba karî me pera bela sebeb bidin wan. Kengî karebe da me em ê heqê fatora bidin. Xet ser min tora kişand me do pêr me xetê xwe kişand kareba riya ewil hat û jê pê vi nema da me îro çend roj qut dikim tariyê den û me çû xetê xwe ji ser min tora jî qut kir. Û wek tê zanîn qatayên kehrebê li taxa rojavayê hatine danîn lê hîn li nav malên taxên din de belav nebûne. Gelo wê di rojê bê de pirsgirêkên ceryanê di nav bajar de bêne çareserkirin yan na? Ji nav kolanê bajarê Dirbêsiyê, Kovan Xelo, ji bo Radyo Dengê Zelal. Belê guhdarên hêja em lêborînê dixwazin pirsgirêkek teknîkî çêbû, ev raport a nûçegehanê me Kovan Xelo li ser rewşa kehrebê li bajarê Dirbêsiyê bû. Tevî gelek hewldanan lê hîna jî ev pirsgirêk nehatiye çareserkirin. Li vir guhdarên hêja û delal em gihiştin dawiya bultena xwe a demjimêr 12. Ev nûçe hatin pêşkêşkirin bi dengê min Ekrem Talo. Ji bo zanyariyên bêhtir Rûpela me ya Facebookê bi navê Radyo Dengê Zelal e, her wiha weşana me ya zindî www dot dengêzelal dot net. Heta sibê bimînin di kêf û xweşiyê de dem baş.